yekser biçine Amedê. Mêvanekî me heye, birêz Îlyas Uzak li gel me ye, bi xwe avahîsaz e û xwediyê kompaniyeke avahîsaziyê ye. Ew ê li gel me be. Dem baş birêz, tu bi xêr hatî Rûdawê. Ev nirxê ku niha me behs kir. Dem baş Hêvîdar Xan. Ev nirxê ku niha me behs kirin bi rastî piçekî xeyalî ne, ne wisa li gorî bajarekî weke Amedê berê bi vî pereyî mirov dikarîbû li ber behrê xaniyekî bikire. Çima wisa bûne? Berê yanê ez ji bo par ya heta ana bêjim. Ji vir em bên deh 15 sal berê di Tirkiyê de xanî en erzan li Mêrsînê bû yekemîn ê duemîn jî li Amedê bû. Ji vir 14 15 sal berê awa bû. Îja ev di nav vî 14 15 sal de bi rastî viya yanê du sebeb hene. Ji par de em bên ji bo par heta ana 150 metreqare xanîkî Berê me bi di do nîva me bi sê milyonî çêkira ana kêmê pênca çênabe. Yanî erse jî xarîç yanî erse jî pir bihane. Çi giran bûye kekê Îlyas? Îmar jî venabe. Çi zêdetir giran bûye di di kelûpelên avahîsaziyê de? Yanî ez awa bêjim 1700 qelem hene di îşatê de Hêvîdar Xan. Hezar û yanî ji ji notî sed Em bibêjin 1600 qelem vana pirî jî zêde bûne ema cam daha pir zêde bûye. Cam em bêjin 100% hinkî tişt hene em bibêjin yanî ew çîmento du qat zêde bû 100% hinkî tişt em bêjin 20% hinkî tişt yanî 5% hinkî tişt em bên seramîk fayans di cihê xwe de jimart. Du sale zêde nebûye mesela. Hinkî tişt hene îja ev ya jî yanî di ber serê xwe li gora serê xwe ma terî em bên serbest biya ew yanî ji ber viya her kes zêde dike van fîrmayê mezin jî îja dewlet jî em bên gere pêşiya vî tiştî bigire denetlema bike em bibêjin ji bo ku van tişta zêde nebin îja bi rastî jî Yani ez dixwazim Amedê û ew kî Amerîka Miami bidin ber hev. Yani meriv vîlakî bifiroşe meriv sê hev vîla kare li Miami bisîne li Amerîka. Yani li Diyarbekir xanî ji xwe pir zêde bûne û ji ber ew kî erse jî pir biha ne, erse jî tune ne. Deh 15 sala îmar venebiye. Ji ber ku îmar jî venabe û yani gel jî nikare bisîne. Malzeme zêde dibe eger xanî jî xaniya bifiroşin kekê İlyas wek malzeme zêde bibe. Hûn difiroşin meselen hûn çend xaniya difiroşin di mehekê de? Yani wek berê na em bibêjin berê yani di mehekî de me hebkî tenê ez karim bêm hebkî yani em meyê hebkî jî ema berê me kepçê dikir hundirê temel me hêna qata yekî em bêm ez 15 qate em nedihatin qata yekî temamê xaniyê me heye hê me çê nedikire me tev difirot. Yani berê ji ber ku gel karbû bis îja ana heye ji qeweta gel derketiye û yani dîsa ev rastîkî jî heye li Amedê xanî li gora malzema biha nabin. Yani li vir em bên erd pir biha ye erd îmarlî ku meriv karibe tê de xaniya çêke. Îja yani di demekî nêz de ji ber ku pêşiya vî tiştî bê yani bê girtin û gelê Amedê karibin xaniya bisînin bi rehetî yani ji qeweta wan dernekeve ev ya Karin karin çawa rê li ber bigirin kekê İlyas divê divê çi bibe ji bo ku êdî xelk karibe xaniyekî bikire ji xwe re. Belê. Belê. Yani vî tiştî pêşî yekemîn dewlet pêşiya van firsatçiya bigire ev çîmento em bên cam li hema yani ji serê xwe de pir zêde dikin tişta malzema pir zêde dikin û ez ji bo Amedê bibêjim û ji bo Amedê jî 15 nêzîkê 15 sala îmar ve nebiye ewa cîkî di ciyê biçûk îmar jî ve bibe erd jî pir biha ne. Ji ber hem yani malzeme pir biha ye û erse jî pir biha ne erd. Ya ê îmarliyê ku meriv karibe îzna wî hebe meriv karibe tê de xaniya de vîla çêke. Û yani îmar ve bibe û ê sêya jî. Ev zêr jî ku ji wextê zêde zêr zêr zêde dibe yanî gel em bibêjin zêrê xwe hûr dike tê xaniya distîne. Ku zêr em bê wextê dikeve îja zirara wan çêdibe di zêdeyiya de sendine. Wextê sendine zêde sendine. Em bên bi heş heş û nîvayê xaniya xwe firotiye kiriye zêr. Ema ev bû heftekî di hefte hinkî piyase vebûye. Em ji tapû midûriya jî dipirsin. Îro jî min ye pirsî. Ez li ser vî ewkî pir ew dikim yanî ez ev heftekî di hefte ji ber ku zêr hinkî zêde bîye îja gel hinkî zirara xwe kare di zêr de ewk bike. Di zêr de kare hinkî wê zirara xwe winda bike. Belê. Belê. Krêdî jî yek ji pirsgirêkan e bi rastî. Mesela gelek kes nikarin yekser xaniyekî bikirin. Krêdiya werdigirin ji bankan. Malbatek eger 5 milyon krêdî wergire ji bo xaniyekî, divê çiqas faîzê bide? Belê. Yanê ku 5 milyon ji bûna salkî ku ji bankê bigire, em bên ku bike 12 texsît en hindik di do du milyon tê serê, ê ku bike 36 ev ya evî pênc jî dibe 11, ê ka ew ê yanê Yekê bi miaş nikare vî tiştî bike, nikare yanî yekê bi miaş nikare xanî bistîne. Yanî faîz hema bêje bi qasî nirxê xaniyekî ye ne wisa nêzîkayî lê dike. Belê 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 yanê bi sê yanî qonut em bê mes meriv xanî bi kredî bigire em bêjin ê min ez pênc sal e li Ewropa jî ez xaniya çêdikim li Almanya. Belê. Li wê derê Yanê tu xanîkî bê pere distînî û tu em bêjin deh sala didî kirê ya da em bê 15 sala didî bi kirê. Yani ew kewî pir tu 100,000 euro li Almanya bikişînî ji em bêjin di nava salkî de 1000 euro tê serê. Û wê derê jî hinkî zêde bû ema dîsa jî vira wek deh qatê wê dere, 15 qatê wê dere ye. Pir pir zêde ye. A ji ber wî yani gelê em ê Tirkiyê û gelê Amedê nikarin bisînin ji ber van. Yani kredî jî bikeve gel dîsa kare bi hawakî xaniya bisîne. Yani viya jî pir girîng e. Yani kredî jî ku em bên banka bixînin wiya jî faydekî mezin çêdibe ji gel re. Gelekî spas bi rêz Îlyas Uzak, avahîsaz û xwediyê kompaniya Nîl Yapiyê ku ji Amedê mêvanê me bû. Zor spas.